هەواڵ گولستان دەما خۆش بە ئەم هەشتی ئادارێ لوە پیرۆز دکن هەما ئەم vêyekê bibêjin atmosfera Amedê bi çi rengî bû peyama dîrokî carekê dîtirê li Amedê hate xwendin hûn çi dibêjin Sereda ez jî heştê wê adarê pîroz dikim belê îro bi rastî jî li Amedê heştê adarê roja jinan ya cîhanê gelekî bi coş hat pîrozkirin. Sereda pêşengtiya tevgera jinên azad meşek hat li darxistin. Di vê meşê de sloganê jin jiyan azadî azad bike rêbertî hat avêtin. Bi rastî jî di heştê adarê da îro li Amedê azadiya rêberê gelê Kurd Evdillah Öcalan bilind bû. Yani xastekê jinan li ser vê xetê hat meşandin. Piştre li qadê îstasyonê Amedê gel kom bû bi rastî jî cil û bergên xwe hatin qadê û bi rastî jî her tim govendê xwe bi coş kirtin. Piştre siyasetmedar Ayla Akat Ata, Gültan Kışanak û Halide Türkoğlu peyamê xwe heştê adarê li ser dîkê dan. Piştre peyama rêberê gelê Kurd Evdillah Öcalan ji bo jinan şandî hat xwandin. Bi rastî jî dema ku navê rêberê gelê Kurd Evdillah Öcalan hat xwandin jin bi hev re gotin bê serok jiyan nabe bijî rêberê gelê Kurd rojekî bi rastî jî gelek xweş bû piştî peyam hat xwandin jinan dîsa sloganê xwe jin jiyan azadî azad bike serokatî dîsa bankirin. Em dikarin vayî bibêjin bi rastî jî serokê gelê Kurd Abdullah Öcalan peyamekê ew qas bi nirx rûmet şandibû ku em dikarin bêjin jin quwetê xwe niha ûşinda vê peyamê bigirin. Got rêberê gelê Kurd got tekoşîna jinan berdewam e bi rastî jî pîroz e belkî demekî dirê jî bidomîlê baweriya min bi jina û tekoşîna wan heye. Bi rastî jî ew mesaja li ser jinan kelecanekî mezin danî. Piştî ku van peyama jî hat xwandin hunermend rojda hat ser dîkê stranên xwe gotin û gel govend kirt dîsa sloganên xwe jî avêtin. Piştre jî dema ku dawî bû etkinlik dawî bû jin dîsa dema ku derketin derva jî ew sloganê xwe domandin. Bi rastî jî ez dikarim bêjim gelek kelecan û xweş derbas bû. Belê hevala me ya rojnamevan Gulistan Gürmüş gelek spasiyê we dikin ji bo agahiyê we bi bînerê me re parve kirî.